Belê gelek temaşevanên hêja, destpêkê em dibêjin hûn bi teva xêr hatin bernameya Awazên Zêrîn. Bernameya Awazên Zêrîn wek her hefteyê mêvanek bi hêja mêvanek nû tên li ser ekranê we, têxin mêvanê ekranê we. Vê hefteyê jî em li Finika girêdayî Basa, em bibêjin girêdayî herêma Botanê em heman awayî dikarî pênase bikin. Li hember we ye Mêvanek hêja heye, em ê niha bi hev re berê xwe bidin mêvanê xwe, em ê hewl bidin mêvanê xwe nas bikin. Mamoste tu bi xêr hatî ser sera ser çawa. Gelek memnûn çavê te here bê. Mamoste hinek tu karî xwe bidî naskirin. Yanî kesê ku me niha temaşe dikin bila te çawa nas bikin, tu ji kû yî, ji kû yî tên, her weke rê tu dikarî hinek ji me re vebijî. Navê min Seîd e. Belê. Ez Elîkî me eslê min. Ez li gundê Girexînê vê saetê dirim lê mexsed yanî em bav û kalê me ji xirabê tuwa derketiye. Belê. Em esil olarak xirabê tuwa ne. Ez mamosta me, mamostakî kevn im jî. Me divê her straneke ku tu pirs bikê, tu pirsa koka wê bikê ka kî ye, ji kû dê hatiye, çawa çêbûye. Belê, ez niha ji xwe em ê vê pirsê bikin. Çima em ê pirs bikin? Em bijin stran kilamên ku berê bernameyê xwe de le jî em tênin ziman. Em bijin ku her kilamê tê bilêvkirin çîrokek ya wê heye. Yanî ji ber xwe çênebiye. Bi xwedî mehnege, bi xwedî wateyeke. Li gor wê wateyê derketiye hatiye roja me îro. Em ê wan pirsa bikin. Kî em bibêjin dengbêjên ku em ware dirûnên bernaman çêdikin, em destpêkê vê pirsê jî dikin. Em bijin gelo çîrokê yan jî stranê hûn bijin çîrokê wa Hûn çiqas lê ewle ne, we ji kê guhdar kiriye, çawa we guhdar kiriye, rastiya wê hûn çiqas dizanin nizanin, em pirsê bi vî awayî dikin. Em ê va pirsa ji te jî bikin. Ji xwe dema em rê de hatîn cihê ku heta em bigihên cihê bernameyê, te hinek strana Edûlê jî got, te qala çîroka wê jî kir. Ne wisa? Mamoste mesela em bêjin çîroka Edûlê te ji kê bihîst? Yanî Xwedê çîroka Edûlê Zilamkî mamosta hebû digonî Hesen ya wê jî û Derwêşê Evdî jî. Wek defterekê li cem hebû. Vica ewî nivîsî bê û ji cem ji derve hatibê ba wî em nizanin. Hesenê Ehmedê Şahîn digonî de Misêmînê wefat kiriya. Ewî ji min re got, got koka wê ev a. Got Edûlê eslê xwe Li deşta Sirûcê li neqeba Bêleçûkê û Sirûcê hê negihayî neqeba li wê ordê xaniyê wa yanî malê wa gundê wa li wir in. Û Edûlê bi xwe eslê xwe ereb e. Yanî malbava wê ereb e. Malbava wê. Malbava wê ereb in. Hele ew gund dimênê. Belkî cara min çûna wî milê Urfayê wextê min ho diçê wek camîkê wek qereqolekê hal û destê min ho yê çepê min ho tê re dûrê diçê Urfayê wa. Gundê wa jî ew e. Vêca Ji min re mereq bû ez vê bîra êlê bibînim. A rojkê ez çûm hê Eneghayê Bêleçûkê li wê derê qehwekek hebû, loqante bû. Ez jî li wê dekê rûniştim, zilamkî yextiyar min gotê tu ji ku dî? Got wela ez ehlê vê minteqê me. Min gotê tiştkî bêjime te. Got de ka kerem ka. Min got got tu karibê Dibê Edûla Mistefa Begê, eslê wê ereba ji vê minteqiya. Ku rast e bila jî bi Xwedê gundiya me bi xwe bû, zemanê yê bapîrê me filanê me nedî ne wextê yê bi xwe bû a. Weya weha me got ka ne tu çi siwarî? Min got welaha li vê ereba ha siwar im, de nexwe min me re were. A got bila ser çava. Miqdarekê siwar bû bi me re, em jî hatin, miqdarekê em hatin. Got de ka li vê dê bisekinin. Em sekinê li destê rastî hem negihayî gund. Ev şûlo kavilkî mezin bû. Heta kuçê wî ke wî kavilî jî spî bûn. Wilo kuçê ha bû hê kavil bû. Got dek ha peya bin. Em peya bûn, em çûn. Em çûne wê dê got ha bîra êlê. Em çûne ser devê wê bîra êlê hê av binê wê de hebû û got ha bîra êlê ya bîra kevne ew wextê edûlê hatî ser vê bîrê pezê bavê xwe avdayê. Hingî Şîrîn Begê Mîrê Mewaliya Hat li vê derê Edûlê kara revandina wê kir û me wilo bêj û êdî me stranê xwe dewam kir. Rojekê ji rojê Xwedê Rojekê ji rojê Xwedê Tecû talanê Mistefa Begê Xwedaya bi xuya karê Maya li derî malê Delhêrê birda nava êlê Digo heca werê terj û talanê min wa bidê li ser bîna êlê Ez ê wî xalê bikim malê dinê Bidimê çav di wordê li leyê tewlê Car logê devayê derî malê Xezîn û defînê bir erdê. Û derava belê heke xalê navim wezê bidimê keşa xwe dûnê xirnika xewî şîrîna ber dilê dê hedena ber dilê bavê şewq û şemala li ber rojê û nav û dengê edûla bi bela bûa li şerq û xerbê li dinê lê. Ax weylê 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 lê. De belê kezekê li şêrî begê mîrê mewaliya nacerdê vê yekê. Ev dengê hilî digê edûlî û di beşên walî û dê sê denga vanê dikê lewloya bo bide bişelî ta dêwlî. Ez ê abid bi êl û erbanî bavê xwe û ava dêwlî ez ê bi meşima li ser devê mîrî ewa bîna êlê êlê. Di golê lê keça min ê tu wê neşer ser devê bîrê wê derkeve yekî wekayî Şîrî begê mîrê mewaliya waxayî êlê wê te bibe bi kodikî bi darî zorê Qey nayê bîra te jê re dibêjin hemê û kirê Pavî şaxî serê dibira te ji mona te danîna ser sifra xûnê lê. Û keşa min ê wê te bibê bi kodekî darî zorê. Di gololoya bimazê ez soz dixwim navî Xwedê heta we wê nerûn li koşkê dîwanxanî bavê me Edûlê wê min nexwaze bi erf û ededê dinê wezê bi keskî re naçima bi refa dinê ya bo bide bi şelîta dêwlê. Denûka Mustafa Begê didê Edûlê dêwlê wavê Berê xwe didê ser devê mîrê Wa didê êl û armanê Xazî Mistefa Begê Ji emrûyê radê Xwedê Li şêrî Begê mîrê mewaliya dê bayê zewaciya dinê Barî dikê xulam û ya weraya Winê bozê derxist ji mîrata tewlê Wezê derkeme vî çayê nê refûnê şir û keyf û seyrê Şêrî begê mîrê mewaliya î siwar dibê li bozê Berê xwe didê refûnê şir û keyf û seyrê Ay tê devê bîrê halo dimeydê li va edûlê Şewq û şemala edûlê winda kiriya ay tavika rojê lê. Bele şêrê begê mîrê mewaliya bi şêdinga vanî dikêwa edûlê. Agirê bi xaniyê bavê kedê bi dema tasekê ji avê. Di wê rava siwar be li bacê lingê xwe bike rikêbê destê xwe bavêje dezgînê. Em ê hevdo birevînê li vê rojê em ê xwe avêjne xopa enî deşta Sirûcê li mala Hemê û Kin'ê waxayê deşta Sirûcê. Digo lo lo şirî bego eva sala min qulibta salê ji bona min edûlê serê di birakê min danîna ser sifra xûnê wê mişta bi serê bi kotekê dîsanî bi darî zorê lê. Belê wê bi ser bi kurdê bi kotekî danî zorê. Dela wela. Siwar ve li bocê Digo heke ber barê min rabû ji xwe ber barê min rabûn heke ber barî min nerabû em ê hevdu birevînê xwe wavêne xopana çayê şingalê çayê mêzîxanê mala sevarê xwe rikê û bavê Cemîl û Osman û Xelîl û Farê raba wêla Edûlê lê lê lê. Niha min dema rê de jî pirsî. Niha em bêjin du Edûlê hene an yek Edûlê. Em çîrokê ku ev stranên tên gotin li ser Edûlê heman Edûlê an Edûlê cudatir hene? Belê du Edûlê hene. Edûla Eyûbê Zortamal Paşa ya şerê Derwêşê Evdî. Belê ew cuda ye. Ew ya wî ya. Û ev Edûla hene ya Mistefa Beg ye. Tu bigote te pêşî eslê we Ereb in. A Mewalî hene eşîra Mewalî ye ser wan re. A vê jî li wê derê hingî Şîrîn Begê Mîrê Mewalî ye pêt Hesê keçeka vî zilamî heye û Ehmed ke bi hizne ya spehî ya axir. Welhasil ê tabî gundekî miho derekê de mutleqa zilamê miho hene. Wextê Edûlê jî nederket. Beriya hingî du birayê wê hatibûne kuştin. Her du birayê wê di gonê Hemê û Kin'ê li gundê Bêleçûkê bûn. Malmezin bûn. Dawa vê Edûlê kiribû nedabû bavê wê du birayê wê di bona wê hatibûne kuştin. A. Vêca welhasil. Wek dî yanî ji xwe tiştekî xweş te got. Yanî derbarê em bêjin çîroka Edûlê te got du Edûlê hene. Edûlê ya ku em bêjin Derwêşê Evdî re tê pênasekirin ew yek cuda ye lê ev Edûlê jî cuda ne. Wek dî em bêjin bi sala çendê ve em bêjin ya da bi temenê xwe de çend salî ve mesela em bêjin guhdarkirina te ya dengbêjî dest pê kir, ev çîrok, hezkirina te ya çîroka û pêketina te mesela tu dibêjî ez pê pey ketim heta ez çûm min binecihê wê dît. Yanî ev bi çawa çî bû te re xwestek destpêkê çawa dest pê kir? Destrana. Ê wellahî hê emrê min berke hema deh salî 12 salî. Wilo ji min re mereq bûn. Bavê min zilam kî nandarî wilo te dî nanê nan te dî berê nan kêmayî bû xela bû welhasil ye dengbêj dihatine mala me. Dihane diya min jî dengbêjî pê re hebû. Yanî zerûrî maluma di wî zamanê de fihêt dikir dengbêjî nedikir carna wilo Cara wilo li çapna li derna wilo stran hin gotin. Yanî ev ehlaqê dengbêjiya min li yê diya me hatiya. A ehlaqê. Vêca malûma ji min re mereq bû ez koçka û min guhê xwe da wa yê got digotin mereq bû ji min re bijî. Wisa. Yanî em bijîn yekemîn bandorkirin li koçka ku em bijîn mala we de dihat avakirin. Dengbêj dihatin li hevdu civiyan kilamê xwe digotin. Bi vî awayî te jî bandor bî. Gundî jî dihatin kom dibîn ji xwe. Em bêjin niha pekî gundê ku tu lê jiyan dikîn. Dengbêj hene ji bi xeynî te? Dengbêj nînin, dengbêj îro di wî eşîra me de, eşîra Elîka de ez im dengbêj. Kes nîne. Eşîra Elîka de bilî mamoste Seîd dengbêj tu nîn. Belko niha hinek me temaşe bikin bêjin yaw eve ez jî dengbêj im ez jî werim ez jî bêjim. Em ê hingî wî jî bînin em ê bêjin ka werin vedanin li hemberî hevdu hevdu re bêjin. Belê weke berê te dî kewt xurîna hevdu a eynî wilo. Niha berê ji xwe dîvana de wisa çêdibû. Yanî dengbêjek dest pê dikir dengbêjê dîtir jî wek Bersiv em bibêjin ewî jî dixwest hinek hunera xwe bide nîşandan û bi vî awayî kesên xweker jî dikirin hinek carna deng ji wan jî derdiket. Eynî wilo. Gelek care we û serê min jî hatiye me bersiva hevdu de heta rojekê li Emîniyê daweteke kurê şêx bû mela Şêx Mehmed Nûrî me ez û di gonê de Hacî Elî Dêrşewî bû. A wilo me muqabile bi hevdu re kir, mala Hacî Husên Muxtar bû. Me muqabile bi hevdu re kir heta wextekî dereng kurê Şêx hingî zava bû, em hatibûne dawetê. Şêx dibêje baba we here va nesfehiye hema herin we ji ber hevdu rakin. Ê wê bi serê min jî hatiye ev tişt. A. Yanî dema hûn li hember hevdu distrên, hûn dibêjin, hûn tavêjin ber hevdu. Ew ew westandin çênabe ne we? Ne qet'iyen. Heyat diçe dewam dike. Ew pêş dikeve. Heya hinek nekeve navberê de Eynî wilo. Ey berdewam bike. Eynî wilo. Ama tiştek xweş e li gorî min mamoste. Yanî bi vî awayî em bijin îro gelek dengbêj hene heya ku li miqabilê xwe dengbêjek xurt nebîne gelek tiştên ji bîrkirî jî nayê bîrê. Dema dengbêjek xurt rûnê li miqabilê wî tiştê berê jî tê bîra wî, tiştê ku negotî jî tê bîra wî. Ew jî dibi sedem hinek wa tiştên hatîn veşartin jî derê xe. Dibê geşkirina wî dengbêjiyê wa gelek spehî ye wilo. Gelek xweş çê dibê. Bajarê min ê vedane li milê. Dîwane vay bê Sur Teval Paşa digere ji Fêrisa Egîde pêlewanî mila nû cerdeyo. De minî wê rojê weyî bî zor Teval Paşayê minî bi sêdenge banî dikê keça xwe Edûlê. De keça min ê tu wê bi meşe li wanî malê yo Raje fincana ferfirî deyne ser salê yo. De tu wê bigere li waliyê koşkê yo, lava fêriz û egîd û pêlewanî koşkê yo, min dî Edûlê di me şêrwanî malê yo. Di rajê fincana ferfinî deynê ser zalê yo, xwe min û nalê dikeve bej û bala Edûlê yo. De weke derkevê bazirxanê Xoce Elî denê bisê heylo lo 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 ey. Nene heylo lo lo ey. De minî eybî zor Temal Paşayê minî wê dixurê yo Digo heca hilênê wê fincane ferfûnî ser zalê yo De bênî mizgîne 1700 swarî gêsan û dike qoça bêzar vegê yo Serê hêferî gêsî ji gomê yo Ez ê bi dimê xêzîn û defînê vir erdê yo Şar dordekî ji alî tewlê yo. De heke qanê nabim vê yekê yo, ez ê bime qîza xwe Elî û heylo hoylo wilo lo lo loy. Elî ay derwêşî ewnî di rajê fincana fefidî ser zalê ay. Sêdeke balî dike ey bî zor Temal Paşayê min î bavê Edûlê yoy. De ezê bê li mizgîne 1700 swarî gêşan û tirkan qoça bêzar begê yo. Serê hêferî gêşî ji gomê yo. Dewlet xwe dê şerê hedbê yo. Min ê şelavê çadordekê alî tewlê yo loy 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 lo. Aha ex ax. El yel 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 wextê wilo gotiyay bi zor Temal Paşayê minî gelek qeheriyay. Got belê eyla wê şerqiya bav û bav kalkî wela me de diqediya ê be xecîke halo ji destê we nediya. De belê derwêşê Ebdî bi Sêdek el Eyûbî zor Temal Paşa kiriye gaziya ê digo vaxa û begoha ê. Dema qey nayê bîre de sala vê xelayê ê verî jî bîa koçerî bavî Edûlê dikete deşta vê ruhayê. De wextê hefta bûn eskerê nîzamê xwe li vala li ser konî bavî Edlayê Xortî kikan û mila xwe li erdê hêşê ku nedayê min û wabê xwe yî şebdî berê xwe didayê mey heftot qul wer sedekê li kederî mîrasî vê erfayê qey bînê min û ay bê konî bavê Edûlê kor bi kor war bû danîbû li deşta gertayê. De qey belê bîrê min û mêr di kuçê te ji tale talî derî konî bavî edlayê De begê min û ma ti safir bi ewro qey li bîra te qedlayê Çiqa şerê gira şere dikê jê behrî bona qîza te elayê Heylo hoylo waylo loy loy loy. Mamoste tu niha bi gelemperî gund jiyan dikî ne wisa malbat hemî mal wê derê. Belê ma gundê ma xirab bû. Belê. Niha hatinçûyîna te Cizîrê çawa ne? Tenê tu tê li pêwîstiyê xwe distînî car dê çi wisa tê? Tiştê xwe de ez zaroktaya xwe li Cizîrê mezin bûme. Yanî emrê min 15 salî el Cizîrê. Ji seda hefteyê ez mame li gunda. Ez ji xwe seda hefteyê mame li Cizîrê, ez sihî mame li gunda. Ez miletê Cizîrê, qewmê Cizîrê hemî jî ez nas dikim û Navbera te û dengbêja çawa ne? Tu dengbêja wisa hûn tên li cem hevdu, hûn bi hevdu re kilama dibêjin, nabêjin, civat çêdibin, çênabin? Xwedê halo niha ew civatê berê nemane. Ew tişta berê nemaya, em naçine mesela koçik ew koçik nemane. Ev cihê dengbêja heye li Cizîrê ev du sal e. A tê me dê cem Mesûd wa em ji xwe re dibêjin hineka. Welhasil tabî stranê min yê wa û hem qil'e jî nabe yek. Tabî ew bi awazekî dî dibêjin ev yekî dibêjim. Yê min yê kevnî beriya. Peki li gorî te ev yanî demê dawî mesela qin'etê berê kesên niha dibêjin ji hev nagirin ne wisa? Na, na ji hev digirin. Ji hev dûr in. Wellahî a yekî wek straneke bavê Şikrî, Hawar Delal. Piçikî hevdu digirî nexwe ev û Emê Gozê. Carna wilo a. Nexwe evê dî tev stranê dî ji bin nî jî hev nagirin. Ji hev nagirin. Eqla ewle. Û hecî stranê min in. Ez nego bi çend stranê ez zanim her yekê bi awazek û qil'etekê ez dibêjim. Belê. Ez nego ez hemûşka mezin hinek jî hene ev ehlê me yî vî aliyê dora Mûşê wa de hemû bi qil'etekê stranê xwe dibêjin. Ne Çê nabê. Ew bandora herema ye mamoste. Mesela herema Serhedê Niha bêjin qiriga wa cuda ye, gotina wa cuda ye. Carna heman kilam tê gotin lê belê şêweya ku ew anîna ziman ya wa cuda çêdibe ya herêma Botanê cuda ye. Çunku em bibêjin hinek li gor erdnîgariyê ve jî eleqeder e. Erdnîgariya wa em bêjin sar e, daha zêde şert û mercê wê dijwar in. Dengê wa jî hinek li gor wê derdikeve. Li herêma Botan tu dibêjî em bêjin erdnîgarî heman avê xwezaya wê hinek dîtirê nermtir e. Li gorî wî dengbêj dema ku di qenaetê xwe de, bi bilêvkirinê xwe de daha bi rehet tênin ziman. Hinek bandorek bi vî awayî hene. Lê ema te hîç em bibêjin kesê dengbêjek yê dervê Botanê re tu rûniştî gelo? Dengbêjek em bêjin derve. No ev dengbêjê Botanê re kesiyê re jî nerûniştiba. Yê dervê Botanê. Mesela em bêjin yê hêla Serhedê dengbêjê ku wê derê. Belê. Wê sala çûna ev ser Kurd TV ya ber Şernex lo. Yanî bernameyek hebû. Bername hebû. Em çûne wê derê, hatine wê derê. Tabî ne qil'etê me hev digirê ne siranê me hev digirtin. Ji hev du cudatir e. Belê belê. Belê mamoste em gelek kêfxweş bûn tu tevlî bernameyê bû. Gelek keyfxweş bûm û ez gelek memnûnê we tev de me. Yanî em hêvî dikin bernameyên bi vî awayî em hîn zêdetir bikaribin bi hev re li dar bixin, em bên li hevdu bicivin. Heman awayî em vê hêvî dikin. Yanî te got mesela bijin koçik nemane. Mesela wek berê dengbêj li hevdu kom bibin, bikaribin ki qenaetê xwe ji hev re bijin. Heta dem dem li ber hev de bikaribin bêjin tiştên berê derêxin. Em hêvî dikin mesela bijin rewşên an derfetên bi vî awayî çêbin. Dengbêjên me yên ku heta niha gelek dizanin ema xwe veşartî hêliştîn, na derkevin nabêjin, bibe sedem ku ew jî bikaribin derkevin bibêjin, ew jî bi rehet wanî ew hunera heyî, çanda heyî bi xwe tenê re nehêlê. Çunku em bêjin çand yan jî dengbêjî aîdê civakekê ye. Êşê civakekê tên ziman, kêfxweşiyê wê tên ziman, zor û zehmetiyê wê tên ziman. Ji bona wê jî divê her dengbêj Gor quweta xwe yan jî gor zanebûna xwe tişta dizane dive parve bike. Dive tenê bi xwe re nehêle. Em hêvî dikin vê derê kesên ku me temaşe dikin hemî jî vê bangavaziya me guhdar bikin. Şer çav e. Vî awayî gotinekê te dawî, daxwazeke te dawî hebe. Wallah daxwaza min her sax bin û tev de silafê li we hemûşka dikim û çavê we tev de maç dikim û ez gelek memnûn û ji we û bernama we re û we ev şeref da min û we Ez gelek memnûn. Spas mamoste tu her hebî. Em jî gelek kêfxweş bûn tu tevlî bername me bî. Belê bernameya Awozên Zêrîn vê hefteyê mamoste Seîd anî li ser ekranê we. Bernameyek xweş bû. Me hinek sohbet kir, me hinek qala çîroka kir û heman avayî dengek xweş li ser ekranê we bû. Heta hefteyek dî bimînin xweşiyê de em ê her tim dengbêjên ji hevdu hêjatir li ser ekranê we bixin mêvan. Yê kuro laho ti delalî loy loy xehî hehî. Lala hawar dila emrê dilê min qurbano şemalê çemê kuro delalo lo bişêrî Mi dî gelek vala qeyik merdane loy lo dûv gemî Ez ê rabim kaxizekê binivîsim bişên me xeta Frensawî. De dibê ku rola hol hol vê Sûrî. Ez ê bêjim a bavê şîrî vayê daya Efa şêxa waxa û serdê Kemal Paşa ginî dayê çimûrî. Bi xêrê Xwedê şivatinayê xopala rima li vê Tirkî. Hawar delal hawar delal oy te delalî oy. Hey. Erê, erê babo. Bêje bavê şirî ebrê dilê min û were xofana rema êl vê Tirkî. Eva dana efa bavê şirî watiba ji xofana Diyarbekir ji yedicî loy lo kolordî. De bila bavê şirî berê xofana rema li deşa batbana şewitî loy lo lol bişêrî. Şengilê binavşayê bi porkurê bê sewdê bê qubalê de bila biginê bi revênê bi vê serdanê vê hewî. Evîn û law û simbêlê te yên serê sosinî bibin nav mêvanê sing û berê bi keçikê lo lo bi serî. Emrê dilê min qurbano wezê da bikim Te bê reîsê gurolo lo belediyê. Hawar delal bavê şênî emê dilê bi qurban oy Yê xayno zewacî xweş e loy lol ezemî Yê wî havînî ka min û bavê şênî bikevê li waliyê zo Yo zana ya lol koşenî. Hawar dela kuro dela ilo alo. Hey. Şerî emê dilê min qurban o wal Medîna jêrî wal Medîna jorî bi dema yar kê min ê wîro xwe berdabû şoka bazbana şewê destek şal û şabê wîro mavê şiklî lo lo bi bazayê. Yar kê el hewrê dilê min o dor me do ji gul koyo bi qeytayê. Yar kê min ê li bin û bala bavê şîrî ebrê dilê yê min qurban o yo bi qeyayê. Yar kê li bin û bala bavê şîrî negihabû. Min êwanî sûka rima hefsa zêrê Osmanî lîlo tê deka yar kê hawar delat delalî ax. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min e gî çêvran û mexsedê.